Dema xweş be bînerên hêja îro duyê kanûn 2021 ji rojan jî roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja di demeke ku li sinûrê Ukrayna tevgereke zêde ya Rûsya heyî de Wezîrên Karên Derve yên NATO'yê ji bo rewşê civiyan di civîna wezîran de peyama piştevaniya ji bo Ukraynayê hate dayîn. Her wiha Wezîrê Karê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov jî got, pêwîst e berfirehbûna NATO'ya ber bi rojhilat ve were rawestandin. Lavrov di axaftina xwe ya li civîna 28emîn a Wezîrên Karên Derve ya Rêkxistina Ewlekarî û Hevkariya Ewropayê ku li Swêdê hate lidarxistin de got, Di hevdîtinên xwe yên bi DYA û hevalbendên wê re ew ê daxwaza pêşîgirtina berfirehbûna NATO ya li Rojhilat bikin. Di vê navberê de Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûn Amerîkayê Antony Blinken û hempişeyê wî yê Rûsî Sergey Lavrov beriya civîna dualî ji rojnamevanan re axivîn. Blinken diyar kir ku şandina leşkerên Rûsî ya li ber sinorê Ukrayna gihiştiye sinoreke metirsîdar û got, Amerîka û gelek welatên Ewropa ji bo planên Rûsya ya careke din êrîşî Ukraynayê bike bi fikar in. Blinken yê rêya dîplomasiyê weke çareseriya sereke jî destnîşan kirî, careke din Moskowa hişyar kir. Li aliyeke din Lavrov îşaret bi wê yekê kir ku rêveberiya Kremlînê ji bo çareserkirina krîza li ser sinorê Ukraynayê amade ye. Di bernameya mijarên nîqaşa navbera wezîran de zindîkirina peymana nukleerî ya bi Îranê re jî heye. Belê her Tehran ya ku dixwaze Dewletên Yekbûyên Amerîka cezayên li ser wê rake li Viyanayê di nava danûstandinan de ye. Wezîrê Karên Derve yê Îranê Abdullahiyan diyar kir ku ger welatên rojavayî niyet baş be û niyeteke bi vî awayî nîşan bide, dibe ku di danûstandinên nukleerî yên li Viyanayê dewam dikin de lihevkirinek pêk were. Danûstandinên peymana nukleerî yên navbera Îran û welatên Rojava ji bo Tahranê weke riya xilasiya ji aloziya aborî tê dîtin. Wezîrê Karên Derve yê Îranê Huseyîn Emîr Abdullahiyan têkildarî danûstandinên ku sê rojên derbasbûyî li paytexta Awusturya Viyanayê de pêk hatî nirxandin kir. Abdullahiyan di peyama xwe ya ku li ser hesabê xwe yê Twitterê parve kir de, diyar kir ku her roj bi serokê danûstandinan û alîkarê wezîrê karên derve yê Îranê re dicive. Wezîrê karên derve yê Îranê anî ziman ku nûnerê şandeya Îran li danûstandinan Elî Bakirî li ser mijarê agahî daye û got, Ger Rojava îradeya xwe baş nîşan bide, peymanek baş çêdibe. Em maqûl, pîvan û encamgir in. Em li diyalogê digerin. Danûstandinên peymana nukleerî yên gera heftemîn piştî rawestandina pênc mehan di 29 ê Mijdarê de carekî din dest pê kiribû. Danûstandin bi Koordînasyona Yekîtiya Ewropa, Rûsya, Çîn, Îngilîstan, Fransa û Almanya ku beşdar dibin pêk tê. Serokê berê yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump 2018 an bi awayekî yekalî xwe ji peymanê vekişandibû. Piştî vê jî dest bi ferzkirina cezayên li ser Tahranê kiribû. Şandeya danûstandinan a Îranê dixwaze bi rêya danûstandinên heyî van cezayan rake. Belê her piştî demeke dirêj ji aramî û hêviya xelasiya ji vîrusa koronayê cîhan vê carê jî ji ber varyanta Omicronê di nava fikaran de ye, gelek welat bi şandina şertên ku çûyînhatina hewl dide pêşî li vê belavbûnê bigire, ferzkirina bi darê zorê ya derziyê jî di rojeva welatan de ye, Rêkxistina Tenduristiya Cîhanê jî bang li hikûmetan kir da ku xwe ji bo varyantên nû amade bike. Varyanta dawiya vîrusa koronayê Omicron ku li başûrê Afrîkayê peyda bû, rojane li welatên din derdikeve holê. Herî dawî pêketiyên vîrusê li Îmarat, Siûdî û Amerîkayê hatin tespîtkirin. Ji ber vê yekê gelek welat plan dikin ku tedbîran bişidînin. Bi vê armancê Belçîka, Hollanda û Awusturya di vî warî de gavên berbiçav avêtin. Li hîn bajarên Îtalya ên nêzî Awusturalya jî tevgerên rojane hat sînorkirin. Li Almanya jî rê û resmên sersalê hatin betalkirin. Ji ber ku Başûrê Afrîkayê weke çavkaniya vîrusê tê dîtin, gelek welatên Ewropa û Rojhilata Navîn çûyînhatina li gel parzemîna Afrîkî rawestandin. Di vê navberê de Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî bi daxuyaniyekê hişyariyeke nû da. Sekreterê rêxistinê Tedros Ghebreyesus îşaret bi wê yekê kir ku xemsariyeke li hember pêwîstiya derzîkirinê rê li ber belavbûna vîrusê vedike û got, Li welatên ku rêjeya derzîkirin û testên vîrusê li wan kêm e, xeteriya peydabûna varîantên nû zêde dibe. Eger ev xemsarî dewam bike, wê demê lazim e cîhan xwe ji bo varîantên nû amade bike. Li hemberî vê rewşê lazim e aliyên peywendîdar bi lezgînî erkên xwe bi cih bînin û tedbîrên li dijî belavbûnê zêde bikin. Ghebreyesus bi taybet îşaret bi rewşa kesên di nava komên rîskê de ne kir û got, Pêwîst e mirovên bi temen û nexweş yekser derziyê li xwe bidin. Sekreterê Rêxistina Tenduristiyê têkildarî neheqiya di warê belavkirina derziyan de jî ev banga xwe dubare kir, Divê hêzên dewlemend derziyên li dijî vîrusê û alavên testê bigihînin welatên xîzan. Ji ber şer, guherîna avhewa û rewşa pandemî cîhan her ku diçe hejartir dibe. Her sala ku derbas dibe jimara kesên pêwîstiya wan bi alîkariya lezgîn heye jî hîna zêdetir dibe. Neteweyên Yekbûyî got sala bê jimara kesên pêwîstiya wan bi alîkariyê heye wê bigihêje 274 milyon kesî. Ev rêje li gorî sala 2015 an 250% zêde bûye. Ji bo vê yekê jî Neteweyên Yekbûyî di dîrokê de banga herî bilind ya alîkariya ku bi qasî 41 milyar dolarî kir. Neteweyên Yekbûyî rapora xwe a pêşveçûna mirovahî ya global bi raya giştî re parve kir. Rapor hişyarî da ku ji ber pandemî dewam dike, guhestina avheva û pêşçûn bêhtir mirov dixe ber xelayê û hewcedariya alîkariya mirovî li çar aliyê cîhanê wê zêde bibe. Li gorî rapora Ajansa Alîkariya Însanî ya Neteweyên Yekbûyî, sala bê 274 milyon mirov li seranserê cîhanê wê pêwîstiya wan bi alîkariyên lezgîn hebin. Di raporê de hat destnîşankirin ku jimara kesên pêwîstiya wan bi alîkariyê ku di sala 2021 an de gihîşt asta rekorê, wê sala bê 17% zêde bibe. Ev rêje tê wateya di sala 2022 an de ji her 29 kesî pêwîstiya kesekê bi alîkariya mirovî heye. Li gorî raporên sala 2015 an ji her 95 kesan pêwîstiya kesekê ji wan bi alîkariyê hebû. Lê ev dane bi sala 2022 an re wê 250% zêde bibe. We aim through this program to help. Nûnerê taybet ê Neteweyên Yekbûyî li Yemenê Martin Griffiths ji rojnamevanan re got, Hejmara kesên ku pêwîstiya wan bi alîkariya heyî tu carî ew qasî zêde nebûye. Domandina alîkariya ew qas zêde ya mirovî ne pêkan e, lê pêwîst e were dewamkirin. Li gorî pêşbîniyên salane yên Ajansa Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên din ên mirovahiyê, ji bo alîkariya bi 183 milyon kesên li 63 welatên cîhanê re pêwîstî bi 41 milyar dolarî heye. Rêjeya alîkariyê ya ji bo sala 2021 an hate xwestin jî 35% di binê vê mîqdarê de bû. Çar sal berê nîvê vê bû. Rêxistinê diyar kir ku li Afganistan, Etopya û Myanmarê ji ber şerê heyî krîza heyî zêdetir bûye û şer bûye sedema ku pêwîstiyên bi alîkariyê zêdetir bike. Guherîna avhewa û bandora wê ya li ser civakê yek ji xala sereke ya raporê bû. Tê gotin, ger pêşî li guherînê neyê girtin, wê heta 2050 an derdora 216 milyon kes neçar bin ku ji cih û warê xwe koçber bibin. Neteweyên Yekbûyî par alîkariyên mirovî gihande nêzîkî 107 milyon kesan. Bi vî rengî rêxistinê tenê 70% alîkariya armanckirî bi dest xist. Wî her wiha alîkariya derdora 500,000 kesên li Sûdanê ku bi xeteriya birçîbûnê re rû bi rû nekir. Belê bînerên hêja yek ji welatê ku dixwaze herî zêde ji vê krîza aborî rewşa aloziya li siyasiya li welat xelas bibe, ew ji Lîbya ye ku ji sala 2011an piştî hilweşandina rêveberiya Muamer Qezafî û heta roja îro aramî lê pêk nehatiye, dixwaze êdî asûyeke aramî li welat pêk were û ji bo vê yekê jî bi zexta ku ji aliyê welatên Neteweyên Yekbûyî ve hatiye kirin, herî dawî biryara hilbijartineke li welêt hatiye dayîn. Di hilbijartina ku li welat hatiye kirin de jî êdî di 24 ê mehê de wê pêk were û ji niha de jî êdî namzetên serokatiya welat ango kesê ku ji niha û pê de ango 24 ê kanûnê û pê de welat birêve bibe jî êdî diyar dibe. Namzetên serokatiyê yên serekiyên ku herî zêde derketin pêş jî çar namzet in ku ev namzet di rojeva sereke ya li welat de û şansê xwe herî zêde yên di hilbijartinê de ku bi pêş de ne, her çiqasî heta niha nûnerên meclisê û komîsyona bilind a dewletê li ser şêwazê hilbijartinê li hev nekiribe jî lê ya diyar ew e ku di 24 ê Kanûnê de wê li Lîbyayê hilbijartina giştî hem ya parlamentoyê û hem jî ya li seranserê welat were pêkanîn. Beriya ku em derbasî naskirina namzetan bibin, em çend agahiyên li ser jimara namzetan jî bi we bînerên hêja re parve bikin. 22 mijdarê êdî namzetiya xwe ji bo diyarkirina namzetiya li Lîbyayê bi dawî bûbû û 98 kesan xwe weke namzet ji bo rêvebirina welat diyar kiribûn. Ji vane 73 namzet ji aliyê komîsyonê ve hatibûn erêkirin û 25 namzet jî ji aliyê komîsyonê ve hatibûn redkirin ku ev kes jî dikarin careke din ji bo sedema redbûna namzetiya wan serî li komîsyonê bidin û rewşa li welat bi awayekî ango namzetiya wan hîn jî zêdetir diyar bibe. Yek ji namzetên ku yek ji kesên ku serdana namzetiya wan hatiye redkirin jî kurê rêberê berê yê yê Lîbyayê Muammer Qezafî ew jî Seyful Îslam bû. Belê yek ji namzetên ku herî zêde li Lîbyayê di hilbijartinê de li ber çavan e ku serkeftina wê weke ya di asta herî bilind de tê dîtin jî Xelîfe Heftar e fermandarê giştî ya Artêşa Nîştimanî ye ku ji sala 2014 an heta niha li dijî hikûmeta Wîfaq ya Îxwana Mislimîn di nava têkoşînê de ye. Xelîfe Heftar di sala 1943 an de li herêmek ya bajarê Bîngazî ya Lîbyayê ji dayik dibe. Di sala 1987 an de ji aliyê leşkerên Çadê ve tê girtin, piştre tê rizgarkirin û careke din di sala 1999 de li dijî Muammer Qezafî hewldana darbeyê pêk têne lê piştî ku darbe bi bin dikeve ji welat derdikeve û li ser vê yekê bi di sala 2011 an de bi hebûna aloziya li Lîbyayê re li welat vegeriye û niha jî namzetê serokkomariya li Lîbyayê ye. Qeza Hefter yek ji armanca xwe sereke ew e ku şêwazekî bi wek yê sîstema serokkomariya Misrê jî bide meşandin. Namzetê duyemîn yê ku derketiye pêş ew jî Aqîle Salih e ku di sala 2014 an de weke parlamenter hate hilbijartin û piştre jî bû serokê meclisa li meclisa nûneran ya li Tobrukê li aliyeke din namzeteke ku di nava Demên derbasbûyî de jî gelek navê xwe di çapemeniyê de dihate bihîstin ew jî Abdulhemîd Dîbeybe ye ku niha jî serokê hikûmeta demkî ya li Lîbyayê ye û yek ji namzetên di hilbijartina serokkomariya welat ya di 24 ê Kanûnê de ye. Dîbeybe di 15 mijdarê de serlêdana xwe ji bo namzetiyê ragihandibû û gotibû ew ger gelûya bixwaze ew dikare di dema pêş de jî Erkê serokkomariya li welat bike lê di heman demê de gelek şert û mercên ku dibû ji bo Dîbeybe bibe namzed jî weke astengî dihate diyarkirin hebû lê komîsyonê ev hemû dan aliyekê û got Dîbeybe dikare bibe namzedî û dikare di dema pêş de jî erkê serokatiya welat pêk bîne û yek ji taybetmendiyên sereke yên Dîbeybe jî ew e ku Alîgiriya dewleta Tirkiyê ye ji ber vê yekê her tim ji li rojhilatê welat ji aliyê gel ve bertekên tund li hemberî namzetiya wî jî tê raberkirin. Belê namzetî çaran ê ku yek ji namzetên serekiyên ku herî zêde navê wê li pêş e ew jî Fethî Başa Axa ye. Fethî Başa Axa jî li bajarê Misrata yê Lîbyayê ji dayîk bûye. Di dema derketina aloziya li Lîbyaya ku ji hevdeyî sibata 2011 an ve dest pê kirî, Başa Axa wê demê jî di nava Meclisa Leşkeran de cihê xwe girt û piştre jî di sala 2018 2021 an de jî. Di dema hikûmeta Wîfaq ya Îxwana Mislîn ya ku bi fermandariya ango bi pêşengtiya Fayîz Serac dihate rêvebirin de, wê demê jî erkê Wezîrtiya Karê Hundirîn ya li Lîbyayê dikir û niha jî namzetê serokkomariya li welat e. Her wiha yek ji taybetmendiyên din yên serekeyên Baja Axa jî ew e, rasterast hebûna dewleta Tirkiyê ya li Lîbyayê rewa dibîne û têkiliyeke xwe yê xurt ya bi rejîma AKP'ê re heye. Birê namzetên sereke yên li Lîbyayê ev yên ku herî zêde derketibûn pêş bûn, Xelîfe Hefter, Aqîla Saleh, Abdulhemîd Dibeybe û herî dawiyê jî Fethî Başa Axa kesên ku herî zêde di namzetiya li Lîbyayê de derketine pêş. Ya diyar ew e yek ji çar namzetan wê di hilbijartinê de bi ser bikeve û ger ku ti surprise çênebin di hilbijartina 24 ê Kanûnê de em ê navê yek ji van weke serkeftiyan jî bibînin. Lê careke din ne diyar e ev jî tenê îhtimalên ku têne gotin e. Belê ev Lîbya bû, Lîbya ku dixwaze di hilbijartina bê de êdî asoya li welatê xwe çareser bike bo me xwest em agahiyan li ser we parve bikin. Lê li aliyeke din dewleta Tirkiya ku di rejîma AKP'ê de ango rejîma AKP'ê ya ku di hebûna xwe de israr dike, niha careke din bi kêmbûna nirxê lîreyê wî li pêşberî dolar welat hejar dibe û ev yek rejîma AKP'ê dixwaze bi rêya guhertinên ku bi wezîrên maliyê re jî vê rewşê çareser bike. Do ji nişka ve wezîrê maliyê Lutfî Elvan ji erk hate dûrxistin û li şûna wî kesê bi navê Nûreddîn Nebatî jî bû wezîfedar. Li tevî vê pêngava şefê rejîma Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan jî ti nîşaneyên erênî xuya nakin. Lewma piştî guhertina wezîran jî nirxê lîreyê Tirkî kêmtir bû. Nûreddîn Nebatî yê ku bi wezîrên maliyê bi dilsoziya xwe ya li gel Serokê Cemîeta Fethullah Gulen jî dihate naskirin. Mijdara sala 2020 Erdogan zavayê xwe Berat Albayrak ji wezîfeyê dûrxist û li şûna wî Lütfü Elvan kir wezîrê maliyê. Di pêvajoya sala derbasbûyî de gelek caran hate gotin Elvan li dijî siyasetên Erdogan ên aboriyê derdikeve. Li hemberî wî Nureddîn Nebatî yê destekê dide siyaseta Erdogan bû wezîr. Îro careke din lîreyê Tirkiyê li pêşberî dolar 13.45 jî derbas kir. Bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğünü... 4-5 yılda hakikaten çok önemli bir değişim ve dönüşüm süreci başladı. Belê bînerên hêja li Kolombiya ku welateke bakurê parzemîna Başûrê Amerîkayê ye li ji ber barana zêde lêhî rabûye li bajarê Medellîn kolan di nava avê de mane û welat di hundirê welatî jî di hundirên malên xwe de asê mane. Dor bajarê Medellîn yê Kolombiyayê ji ber barana zêde lêhî rabû kolanên bajar ji avê tejî bûn û welatî di malên xwe de asê man. Li gorî dîmenên ji herêmê hatine kişandin jî xuya dike ku kolanên bajar weke qenalên avê lê hatine, tîmên agirkujiyê jî ji bo alîkariya kesên asê mane ketine nava tevgerê. Birêbînerên hêja di dîroka Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de yek ji serokên ku herî zêde navê xwe da bilêvkirin ew jî Donald Trump bû. Dibe gelek kes ji tevgera wî û nêrîna wî jî hez nedikirin lê di siyaseta cîhanê de rengeke cuda dabû avakirin. Kê bêriya Trump kiriye ku careke din dibêje ew ê bibe namzet û her wiha Trump got ji bo hilbijartinên serokatiya welat ew ê careke din jî namzetiya xwe dêne. Kanala GB News ya rastgira tund ya Brîtanî bi serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump re hevpeyvîneke taybet çêkir. Trump careke din îdia kir ku di hilbijartina sê mijdara 2020 de nelirêtî pêk hatiye. Donald Trump di derbarê êrişên şeşê çilê yên li dijî avahiya Kongresê hate kirin de jî wiha got, Ev bûyereke xwepêşandanî bû. Li ser pirsa gelo wê di hilbijartina 2024 de careke din bibe namzet, ê serokatiyê Trump wiha got, Ev ne pirs e. Ger hûn ji welat hez bikin çareyek we tune ye. Trump dîtina derziya li dijî Covid 19 jî weke berhema xwe dît û îdia kir ku ger zextên wî neban wê ev derzî piştî 12 salî hatiban dîtin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawîya bultena xwe ya canî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.